Ger hûnan û helbest nebin, ger stran û mozîk nebin şahî ji çi peyda dibe? Xwezî çep û rast li hev bin daba çewt ji nav me rabe. Tu car Leylan nabe rastî, ne rastî wek Leylan dibe. Çiqas mîrov xwedî sinc be wê hevalê doza xwe be. Sêyemîn Mehrecana Helbesta Kurdî ez li we pîroz dikim. Ev roja xweşik bi peyvên kurdî çeleng ez pîroz dikim. Helbesta min navnîşan Berbang e. Ev çi danê demê ye? Berbang e. Têlên ronahiyê bi aramî xwe bi ser rûyê rastiyê de berdidin. Destên bermaya şevê û gelewêja berbangê ji hev nabin. Anûşka bi banga xwe hişyariyê dide. Her kes dikeve liv û tevgera jiyanê, dang e, berbang e. Ev çi danê şevê ye? Berbang e. Şev şermiyên xwe dide hev, koça xwe li rê siwar e û rûyê reş vedişêre, poşmanî bere derd be. Bi tevgera dewkila liv sivik re li ber meşk û sêpiya piştxûz û sergirêdayî. Bijê kor xwe nava xwe bi ser bînerdariyê de berdide, tariyê dixe nava aso, ceng e, berbang e. Ev çi danê rojê ye? Berbang e. Ronîdarî di zayîna xwe de bersiva her pirsa stewr e. Aşkere dike rengan lorandina dayika kezebgul xwe li newqa şevê digerîne tevdana keseran e. Gola bêdeng rawestiyayî di hêviya xeleka zarokan de kendar e. Siya kavilan di hembêza xwe de çîrokên çîrokan dinixumîne. Kevok di hêlana xwe de sermest in, jîndariyê digerînin, bang e, berbang e. Ev çi danê salê ye? Berbang e, mizgîn e, şahiya bûkaniya buharê di gewriya gerdûnê de girêdaye. Bextewarî di paşûla xwe de kêfxweşiyan dimeyîne. Gurbûna tewafa sofîmendiyê di xeyala mirîdan de vedimirîne. Destana ji nîgaşan ferehtir hildiweşîne. Nema Şahmeran dîwarê malê dixemlîne û dêwa hov û har di sahiya asîman de wenda dibe. Dengê dasên paliyan sîmfoniya siruştê dijene. Bi awazên berbangê re şeng e, berbang e, berbang e û spas.